Civata li perê golê Marqos sisê. Îsa bi şagirtên xwe ve xwe da perê golê, ji Celîlê elaleteke mezin li pey wî hat. Gava ku wan kirinên wî bihîstin ji Cihûstanê, ji Orşelîmê, ji Îdûmeyê û ji aliyê Urdunê ji herêma Sûr û Seydayê gelek mirov hatin ba wî. Hingî Îsa ji şagirtên xwe re got, Ji wî re qeyikekê amade bikin da ku di nav elaletê de neyê dehfandin. Çimkî wî gelek kes qenc kiribûn wisa ku yên êşên wan hebûn jî bo ku destê xwe li wî bidin, li wî teng dikirin dema ku ruhê nepak ew didîtin li ber wî devê rû xwe tavêtin erdê. Diqîriyan û digotin, Tu kurê Xwedê yî. Lê Îsa hişk li wan emir dikir da ji kesî re nebêjin ku ew kî ye. Pirtûka pîroz, Încîl. Silav û rêz xwişk û birayên hêja.